Dîsa Kurd dibêjin: Bi şev rêwî li riya, qeder li ber piya. Bi şev rêwî li riya, qeder li ber piya. Qeder li ber piya. Erê evaya ji bo em hekî zelal bikin li gor nerîna min yanî berê jî îxtiyarê me bav û kala digotin û tiştê hatî gotin gelekî hatî ciriyayî bi wan re hatî serê wan ji ber navê wan serpêhatî ne bêtir pend bin jî dibêje Şerra sibê çêtir e ji xêra êvarî. Şerra sibê çêtir e ji xêra êvarî. Rêwîtî û meş û tevger bi ro be yanî hesantir e Tu karê tevdîra ji xwe bibînî, tu ema di tariyê de bi şev tarî de qedera me re ême me digot qedera wî di nav çavî wî de yî ew di nav nigî wî de yî teb'an ser piya yanî ser linga yî ser niga yî. Tê wata yanî ji berê jî de ino te rêwîtiyek kir, te seferek kir, te karek kir bera sibehê be sibehê çiqêsî zû be hîna çêtir û bi xêrtir e. Û bera ne êvarî bê ne di tariyê de bê. Ji ber me re nizanin tariya şevê çi ji me re tînî yanî çi şer e, çi li pêşiya me re yê, çi ji me re derdikeve me re nizanê. Ji ber vî hawî dibêje êge rêwîtiya bi şev yanî musafiriya bi şev bike tu nizanî qedera wî di nav nigî wî de yê yanî hema ji ber nigî wî wê derkeve pirsgirêkek jê re yanî.